Li Mehserta navçeya Mêrdînê rêya gundên Radiyê û Eydoyê hate asfaltkirin. Ji rê di heman demê de di navbera navçeyên Mehsertê û Sawrê de jî derbas dibe. Ji bo çûn û hatina nav Mêrdîn û Batmanê jî ev rê girîng e. Li Mehserta navçeya Mêrdînê riya gundên Raşdiyê û Eydoyê hat asfaltkirin. Bi hewl û xebatên Şaredariya Mehsertê, Şaredariya Bajarê Mezin a Mêrdînê û Walîtiya Mêrdînê ev xizmet hat kirin. Ev rê ji bo trafîka aboriyê ya ji navçeya Mehsertê heta Batmanê girîng e. Ji bajarê me Mehsertê me Stewrê heya Batmanê ev rê pir önemli ye. Hem teksîl û ji bo ekonomîk anlamda jî önemli. Ev pir önemli. Hem medeniyet rê ji bo me jî ji bo her kes jî medeniyet göstergesi. Ji bo febrîqeya tekstîlê ya li vê herêmê fêdeya vê rêyê çêbe. Gundî li benda xizmetê bûn. Ana em li gundê rajnênin. Li vê derê nêzîka 300 malî ana malê me li vê derê heye. Îro miletê me wextê got vê riyê derbas dibû ev riya me berê patîka bû. Ji bajarê me Mehsertê me Stewrê heya Batmanê ev rê pir önemli. Nêzîkî Mehsertê jî dibe, rê kin dibe. Wê erebê me di vir re derbas be wî tişkî pir xweş çêbibe. Ev riya me riya ê rajnê ye. Li vê derê tekstîlê me heye. Rojê 200 erebe derbas dibe ser. 100 û 500 çalışanê wê heye. Bi vî şiklî kar û bar û çûn û hatina welatiyên li vê herêmê hêsantir dibe. Li Mûşê.